پاریس هما ببیجه پایتخت اروپای بخواه. هم به چاند و دیروکا خواه هم به مودا و جیانا خواه هم جی بزانینگه ها خواه 800 سالی و اف باجار یک جوان باجارانه که هری زیده خلطین سرداناوی. دناوا 12 میلیون نفوساوی ده تیگوتن که در دوره 150,000 کرد جیهنه. ji çar parçeyên Kurdistanê çi bi sedemên siyasî, çi bi sedemên aborî û jiyânî, çi bi sedemên xwendinê ve gelek Kurd hatine vira û civakeke Kurdî li Parîsê hatiye avakirin. Di nava wan de yek heye ku fîgurekî navdar yê temsîla civaka Kurdî ye û mamosteyê zanîngeheke navdar e. Îroj em çûn serdana Hamîd Bozarslan. Di salên heşteyî û nodî de gelek Kurd ji ber rewşa siyasî berê xwe dan Ewropayê. Lê di ber wan re gelek ciwanên Kurd jî hatin ku li vê derê xwendina bilind bikin. Piraniya wan li vira dîplomayên mezin stendin, dîplomayên bilind stendin û li zanîngehan bi cî bûn. Hin ji wan gihîştin qadên gelekî mezin û bûn pisporên navdar. Îroj yek ji wan heye ku dê mêvanê bernameya me ya pencereya Kurdî be. Hamîd Bozarslan vî lêkolîner û pisporê Bakurî îroj li Fransayê weke yek ji mezintirîn referansên lêkolînên rojhilata navîn cîhana Müslüman û Kurdolojiyê tê naskirin. Îro ew bi xebatên xwe ve bûye referansa pirsgirêka Kurdî bi xwe jî. Hamîd Bozarslan dêt pencereya Kurdî de ji me re behs bike ka gelo çi ye ew tiştê ku li Ewropayê jê re dibêjin pirsgirêka Kurdî û gelo îmaja Kurdan ya li Ewropayê çi ye rewşa siyasî û aqlê siyasî yê Kurdan îroj di çi astê de ye. Hamîd Bozarslan dê bîstekê din ji me re bi dû dirêj bû berfirehî û bi wê kurmanciya xwe ya zelal behsa van mijaran bike. Hamîd Bozarslan li Parîsê di pencereya Kurdî de bîstekê din. Hamîd Bozarslan sala 1958 li Lîceya Serb Amedê ve li Bakurê Kurdistanê çêbûye. Xwendina xwe ya pêşîn li Bakur kiriye. Lê bi dûre vî dîroknasê Kurd li Parîsê xwendina bilind kiriye û sala 1992 li Ekol de Haute Études diwarê dîrokê de doktoraya xwe bi dest vexistiye. Bozarstanê ku pisporekî dîrok û siyaseta rojhilata navîn û Tirkiye û Kurdistanê û cîhana Müslüman e, di van mijaran de û di mijara şîddeta li rojhilata navîn de gelek xebat û lêkolîn çapkirine û îroj li Fransayê yek ji mezintirîn referansa mijarên rojhilata navîn e. Hamîd Bozarslan ji 2002 heta 2008 hevserokiya Enstitûya Lêkolînên Îslamê û civakên Müslüman jî kiriye. Mamosteyê Kurd Hamîd Bozarslan ji sala 1998 veye ku li Ekol de Haute Études dixebite û ji sala 2006 veye ku li heman zanîngehê birêvebirê lêkolînan e jî. Gava ku mirov dîroknas û sosyolog û polîtologekî mîna Hamîd Bozarslan peyda kiribe, elbet me jê pirsî ka gelo çi ye sebeba ku rojhilata navîn pirsgirêka Kurdî da peyda kirin. Ji dewleta Osmanî heta bi daxwaza Kurdan ya serxwebûnê ve mirov çilo dikare pênaseyekê ji bo tevgera Kurdî û pirsgirêka Kurdî bike. Berê mamoste em Parîsê li ber pirtûxaneya neteweyî ya navdarin ku bi navê François Mitterrand tê naskirin. Li vê derê ez dixwazim pirsa serekeş te bikim ku xebatê te de pir pêşter dikeve. Ew tiştê ku em jê re dibêjin pirsgirêka Kurdî, mirov gelo dikare çilo pênaseyekê pêde çi ye pirsgirêka Kurdî? Pirsgirêka Kurdî dawiya asra nozdan da dest pê dike. Dawiya asra nozdan da mirov dibîne ki İmparatoriya Osmanî da fikrekî nû çêdibe. Binî Abdulhamîdê Sanî, Abdulhamîdê Dudwan û bo Abdulhamîd dibe ku rojek Balkan bên honda kirin û gerê İmparatorî ser temelekê nû bêdanîn û bingeha İmparatoriyê gere de Asya Piçûk be yan zî Anatolya be. Mirov dibîne ki watekî Abdulhamîd dikeve 1990 da elîtekê nû tê serkar ya zî çeteyekê nû tê serkar İttihad û Terakî. İttihad û Terakî fikra wî fikra Tirkîtiyê ye. Ew fikrekî sosyal darwinîst e. Gora wê fikrê millet neyarê hevûdûne, dijminê hevûdûne
her millet nikare biji, heni millet gereci orta ben rakırın, u gere Türkiye'ti bir parastın, u kurt kırın, gere Türkiye'ti bir kurt kırın, u milletinden gereci orta rabın. Milletinden despeki de Ermenine. Umarım bine ki 1915'dan da Ermeni jorti radmın. Bu İtihadiyan Türkiye'ti gelek mühime tenef sinorana ba Türkiye'ti u İslam'e tam aşkara ne bu? Le marad bine ki 1916'dan da gelek Kürtçeten sürgün kırın. İşte ki imparatori tek çiçeğin. Rojalatan avin tepe parça kırın. Alik ve Türkiye tedanin. U Türkiye ser temela İtihadiye tedanin. İdeolojiye Mustafa Kemal ideolojik ki sosyal darwiniste o ayı maruf 1925'de gelek başlı bine Mehmet Bayrak 1924'da metnen 1925 çapkır maruf bine ki duan metnan da Seroken devleti Kurdan ve niyareki biyolojik binen. Aynen. O aliyedin da du devlet tedanin Suriye u Irak ev Suriye u Irak serbingeye ki milletlikle naat nedamazandırın le hediye marad bine ki Irak diğer seviye ki gelek nasyonalist hazar nasıl sidu duanda vataki azadi keve desteği duba serbxo o Suriye'de marad bine ki elite ki no ki gelek nasyonaliste çedi ben o faktörü ki o sanki marad İran ezedi bine l'Iran'da marad zane ku nasyonalizma pers Afganistan'da hem ama ideolojiye mühimtrina devletiye o Louis marad bine ki Kürt alik ve marad bine Kürdistan heye marad bine Kürdü Fars aynı milletetin zamanı ve nezige hevdine li aliyedin da bütün havayı ki حق زمان حق خواندن بند که نای ناس کردن و تو حقیقی سیاسی نای ناس کردن هر چهار دولت اندازی بیا آوای کرد من گروهی که مارجینال نه تنها گروهی که مارجینال و گروهی که دشمنتن قبول کردن. قالوا ياكو كركو تفكرك كردي تشي ببا او فكره اخانتي يعني رياكسيون بو نه تنها فکر ایخانتی بون مرد بینه که İmparatorluğu Osmanlı da asran ozdan da hareketin milli despetkin, hareketin milli de peşi her çeşitli Balkan'a despetkin, nabena Grekiyan da nabena Sırban da Ali'nin damarı dibine ki hareketi ki Ermeni çedi bu, o ev hareket hem bir şey düşünürsen, işgal düşünürsen emkine, emçima bine emri Osmaniyan da ne, nabena mevvan da farkçıye. Gelo Osmani devletten mene yan devlet millet yani ahame işgal kırma. Davi asranozdan da maruf kare beje nasyonalizmi ki Kürteye ev nasyonalizmi ki siyasi niye جبر کو نخواهد که عثمانیان وقته اسلام فاکتوری که هزی گلک میگیمه لی فکر که کرد تشتکی جیهانه گروهی که جیهانه کرد گره شیار ببن هر ملت شیار بو گره کرد او بخوزی شیار ببن گره حق خو معرف خوب خازن گره کلتور خو پیشتاب بکن گره زارکی خوب شین مکتب نو بکن فکر داوی عصران نوزان در به شکلی که اشکره داد که بمید. کرد به پروژه بود. یعنی تری دخواستن دناوا عثمانیه ده کاب تسیرا اسلامیه بود یا جب تسیرا عادتین کم بود که دخواستن با عثمانیه رو ببینن خوشوان ده حساباندن بلکه عثمانی وقت ناسنامه که سیوانی بود. لی کردا تجاری وک یونانیان وک بلغاران وک آرناوتان وک ارمنیان وک پروژه سیاسی دولت بودن یک جمع نبود. قالوا چما؟ او proje پر درنگ دست بکر. proje dest بکر لگلک درنگ دست بکر. مثلا İslami bağırım faktörü ki gerek miyim? Ev faktör Arnavutluk'un nabine Albanan da neyditin? Tenel Aliye'nin de marad bine, velaten Araban da mesela o faktör heye. İmparatori çerçevekte de, imparatori de bir az halifeme, az binge az İslamet parizm, imparatori de bir از هبونا و انکار ناکم و دوان شرطان ده tabi normale ki gele kes بشكل ki قومي yani بشكل ki milli nafikran. Hebuna Kurdan
piştekê te qebûl kirin mar dibêje gerek Kurd şiyar bibin hendî gerek Kurd şixwe peşedema xwe bifikirin gerek Kurd elîtekî wan zî hebe gerek kültûrekî wan zî hebe lê belê gelek kes nafikirin ke ev ya tenê bi dewletê karê mümkün be fikra dewletê dawî asran nozdan da gelek ciyan da tune ye البته li Avrupa'ya heye, li Balkanan heye, çima li Balkanan heye, ji ber ku li Balkanan da tesîra Avrupa'yê zêde ye. Avrupa asranozdan Avrupa'ya devletane modela Westfalia ki 1638 da 48 da hatun imza kirin, yazı kabul kirin. Ev model dibon modela Avrupa'ya her jede asranozdan da herkes tuhaze devleta xudayne, herkes tuhaze milleti kiwi mazın hebo, yazı devleti ki mazın hebo, Sırbistan'a mazın, Grekistan'a, Yunanistan'a mazın, Bulgaristan'a mazın. Ev fikir Avrupa gelek peştaşçın le nabeyna Müslümanen imparatoriyeda u İran ezi ev fikir he gelek dereng despetkin. Piştî jiyaneke nêzî 800 salan ya Kurd û Türk û Ereb û Ecaman ya bi hev re dewlet û împaratoriyên mezin hilweşiyan. Kurd di nava çar dewletan de hatin parçekirin. Lê belê zilmeke nedîtî ji ser Kurdan hate meşandin. Dîroka ku jê re digotin dîroka biratiya Müslüman êdî mişt êş û azar e. Gelo mümkün e ku Kurd û Türk hê jî bi hevdûra bijîn. Hamîd Bozarstan ji me re behsa dînamîkên siyasî û civakî yên her du civakan kir û balan vekişand ser hin taybetmendiyên balkêş di peywendiyên Kurdan bi cîranên wan re, bi taybetî jî bi Tirkan re. او پروژه کو جه 100 سال 19 و یعنی تنظیمات و بچون و یعنی او نوکرین و جنو و آواکرین سیستم عثمانی یا سیستم ترکیه که به کمره ترکیه و آوا و کمالیزم و داوی بود. بلو دکاره بچه هر جرا که سوزدان کردان پاشه پروژه خو و گهارین و خاپاندنک. اری بلو به ترمه که گالری دی بچه خاپاندن جره لی ایروجی ام دیبینه که دیسا کرد و ترک هاتن آستک و ها کد نوا خود برنامه که دینی پروژه که به هفرماینه جنو و معنی که بدنه گلو برود کاره بیشه که دی ساجی او سوز دیویج بیر کرن او سوز هاتج پاراللیزم که بگوره باورم او سوز هاتج بیر بکرن نکود دی ساز بیر بکرن هاتج بیر بکرن تشتی که مرد بینی کردستانی دا وضعیت پر جیهه شرط و شروط نعینینه لبلی تشتی که هات سر ارمنیان 1904'dan da 1904'dan da Bahattin Şakir çiçek kongre taşnak tutuyon. U jara dibece gerevun hendi emrime dadın u gerel dici Rusya'da emrime de karbıkın. İşte ki Bahattin Şakir tane talasi dibece Cemal dibece embu Ermeniyan kabul tkin un hene ne hakizm ekrilue le bele işte ki me kabul kır gerevun pikevin hizmeta Türkiye ne hizmeta İmparatoriye Osmanlı tane hizmeta Türkiye. U vakti kemarı Hükümeti Erdoğan dibine işte 2008'dan da aynı işte. Tamam mevve Kurdan kabul kır ve hene zamanı ki vezi umbraya menezi zamanı ki vezi heye emzanın ki vakti Kemalizmi de ve serdesti hatı kırın le dersimi de katliamı mazın çevun le peşteki mevve kabul kır geri un hendi kabul bükün ki kevin hizmete millete Türk ve İslam Türk Sünni. Yani مرد بینی که او وقت اکی که یعنی وقت پاترن وقت مدلی که او مدل ناگوره hani gavin liberal karın ben havetin lebeli ev gavin liberal çanda kültürün nagevrinin binge carzi Türk dimine u Türk millete Türk Müslüman le İslamiyet tişek ev fehmtikin Sünnitiye ne Alevitiye. Vakit Kurda zede bavariya xwe dikel ew qas dîroka wan ya 105 sal ya siyasî ya Türkiye re jî her çend daçe heta 5 sal jî zêde wekû baweriya xwe pê anîn û paşê wekû piçekî zêde şox bûn zêde sürprizek zêde mezin çêbû ku ev hikûmeta Tirkiye ya ku İslamê jî bikartîne sozê xweş bîr bike gelo divir de ew projeya Kurdan ya bi hevrejiyînê û Tirkiyeyî bûnê û ew teoriya wan doktrîna ku ser dawya netewe dewletan hatiye êdî مرۆڤ nikare bibêje ku zêde baweriya xwe pê anîn زیده باوری خو پیانین لبلی وقتی که مرا مزید که چون کردان رای خودان HDP 2015'dan da çağın eliteki nol Kürdistan'ı çeybu elitan noya Kürdistan'ı eliteki gence navanda geleceksin hene marad carzid bine ki
tam zihne nekhapiyan. Vata ki mal Türkiye mezetkal Türkiye'de du neslin siyasiyene, nesla 68'tan u nesla 78'tan piştiden nesleki siyasetine gezi ne bu ne kar bu nesleki siyasi lebeli vata ki mal Kürdistan'e mezetka nesla 68'tan 78'tan 78'tan notu 78'tan u 0.8 euro. Eğer nişanda ki Kürdistan'da da aliye sosyolojik de hendi. Marı velayet kedin daye. Kürdistan taze bu beperçeki Türkiye tane bir şart ki Türkiye nove be ava kırın Kürdistan nakazı ki ve hizmete Türkiye Türkiye ki nobele le serdestiye Türkiye nakazı umarız bine ki yani gel bir şekilde ki gelek geçti duydayı o ev perçebuna sosyolojik nişanda ki modelen no tel Kürdistan'a gelek fazla modeli no bibinin tesiri Kürdistan'a Suriye Kürdistan'a Irak ile ser Kürdistan'a Türkiye gelek zedeye loma ez bavarım ki gelek hani Kürt hapiyan evraste Pranezi Kurdekeli İstanbul bun mesela hem HDP hastikrin lebeli rayaklı diyen AKP hani Kurdun pari muhafazakar gotun ki AKP kare Fıkra Kurdiki muhafazakari behevra parezi xewnek çebu le gerçi bavarım ki gelek kısmı ki mazne gelek Kürt ne hapiyan. Digel ku li Ewropayê lêkolînên kurdolojiyê yên zanistî bi berfirehî tên kirin jî em dibînin ku cudahiyek di nava lêkolînên welêt û yên Ewropayê û Amerîkayê de hene. Cudahiya sereke jî metodolojîk e. Me ji mamosteyê xwe pirsî ka gelo mirov dikare çi bike da ku asta lêkolînên kurdolojiyê li welêt diwarê metodolojîk de were xurtkirin. دیروک اروپای ده حتی کم گیشتن قرنا روناهیان و جل به سیک دورمیه حتی هم گیشتن دوری بحثا زنینگه هنداد کرن. بله. دبیجن لبر دیری و دستلاداریا قرل هزه کسیم چه بو کلرجی و اونیورسیتیان آوابو. جبو کل کردستانی نفشی روشنبیر کم جرد دبیجن آواب به رولا اونیورسیتیان کاره چی بگلو؟ رولا اونیورسیتیان Avrupa'yı evbun ku fikir azat kırın. Azad kırna fikir çiye? Azad kırna fikir evet ku marif kari li civatı rahne bigre. Civatı kedim bir fikre, civatı teori kedim bir fikre, u civatı kedim bir fikre. Gelo civaka maya Kurdi deji meciyar roşenbiran bindeste an azadi der heye. Nave her dondayı. Nave her dondayı. Jber kumarım nikare beji ki bir parantekrin. Jber ku gelek juan امزانین که به سالان سرگونه دابون به سالان در بخارن امکان وان مجال وان زیسته بون که فرماسیونی که راست بگیرن علیدن دازی مرف زانه که اجبو گله کسان üniversite وقتی که مرف چه üniversite هندی مرف کاری کدن ناکه معاش مرفته و او معاش بسه لوم از کارم بجیم که مرف نوا هر دوان دایه وضعیت نوا وضعیت عراق و سوریه باعث و وقتی حکومت هر دو حکومتی پیوسته وان با عسکران هبون و انسانی که قلم خو و شور کارتینن هبون لبلی مرف زانه که قلم وقتی که و شور تب کارانین او هدی دبه چکک اونا به انسترومانی که فکراندنی و آزاد کرنه. ما مستد پشتی اوقات خباته تا یل سر رجلاتا ناوین سر پسگریکا کردی لسر دیروکا ترکیه بونا مدرن و عثمانی حتی ایرو و سر شدت رجلاتا ناوین و رجلاتی بونه بخواه. گلو تو دکوی باوریه که باندورا خبات نوین اکادمیک لکولین نوه لکردستان دیبه لسر خواندن و پروردهی اکادمیک کردستان دیبه. باورم neslekin estenendim yani وقتی مرا 25 سال beri digre 25 سال beri İngilizce, Fransızca ve Almani serkurdan 25 Portekabun ve Türkiye mesela bavarım 20 Portekçetine bun. İro tane bizmane İngilizce bavarım mehek Portekçe kazi du Portek dert keden. Yani nişandaki hadi gerekli gerane
mesela Kurdi mesela Pırsa Kurdi ji bo yan Pırsaki gelek mühime yan rastara ser Kurdistanê kartikin yan ser rojaleta navîn kartikin lêbelên mecburun Pırsa Kurdi jî bigirin destçefan. Bawerim tesîreke meriv karebêjî îro ev nesil nîşan dide li Kurdistanê ew ê ku 25 sal bere em hemî ser Pırsa Kurdî kart kirin ji ber ku Pırsakê mühim bûn ji bo evekê Kurd bûn navê me de evekê Kurd bûn ji bo Pırsakê şexsî bûn îro watekê meriv dibîne gelek kes hedî ser Pırsa Kurdî kar nakin lê ser civata Kurdistanê kart dikin ser dîroka Kurdistanê kart dikin bajarê Süleymaniye çawan hate ava kirin yani bejin ki strüktürün aşiretan çavanın servan tiştan kartıkın o evye gelek tişteki mühime jberkum marım nikaretene aliyet siyasi da Kurdistan'da binere gelek faktörün din hene gelek pırsın din hene o marıf karebeji ki yürü ev nesleki no şey bu o estekidin tutkazın bejim İngilistan'da mesela erkek siteye navi Kurdish Studies Group o 1200 endamê wan hene. Ev 1200 kes hemî ser Kurdan kar nakin li gelek ji wan bejarê Kurdan bejarê Kurdan dibin. Loma ez karim bêjim ki yani 20 salên dawîn de gelek tiştê baş pozitif çêbûn duyariyê dan. Lê gelo mirov çawa dikare bike ku ya ce wekî din bêjim mamoste gava ku mirov bala xwe dide hin xebatên Kurdistanê tên meşandin ya ji xwendekarên ku ji wê derê tên ku betir cenabê te ji wan dibîne de birêvebirina lêkolînên wan de pirsgirêkên metodolojîk di perwerdehiya wan de heye heta ku mirov wan dixe rêyeke lêkolîneriyê mirov gelekî zehmetiyê dikişîne ji bo ku Kurdistanê ev pirsgirêkên metodolojîk yê lêkolîneriyê ji holê rabin gelo mirov dikare çi pêşniyarî sistema akademîk ya wî bike Wala me li Kurdistanê de gelek pêşniyarî kir lêbelê ew pêşniyarî natin qebûl kirin yazî bêjin ki dawiya wan nehatin dûşê tişt lazim in tiştê pêşîn ew ê ku henî mektebên xusûsî gere hebin yazî mesela salê carek 15 roçan talebên masterê yekan û mastera di duan meriv wan bigîşîne hevûdû û sosyolojî çi ye dîrok çi ye dîrokê de mektebên nû çi ne antropolojî çi ye nabeyna van şahan da münasebet çtewr münasebet hene servan meriv gere rastî bingehek dawan talaban meriv dibîne ki Kurdistanê de ew bingeh tune gelek kes dûsê tişt xwînin lêbelê şeklekî sistematik naxwînin henî kes Foucault nasin lêbelê Durkheim nizanin û dixwazin teza xwe sosyolojî de çêkin bawerim mesela mühimtirîn ew e ew hendî kareke gelek girene û gerek üniversitên Zankoyê Kurdistanê hemî bigîşin hevûdû ji bo ke platformekê ava keçêkin ke salê carek 15 roç 15-20 talebe ben berhevûdû û formasyonekê ava kê bêdanîn û meriv karê fikreke watekê civînên ava keçêbin ev civîn meriv karê hendî bi televizyonê ji wan nîşanda ke talebên din zî karbin jê îstîfade bikin. Faktöre di duan ew ê ku me herema hikûmeta herêmî xwestibûn 10 sal berê me xwestibûn ke kutupxanekî millî bê ava kirin yani hem milletek bi kutupxanên kare bimîne û gelek dokûmanên Kurdan ji ortê radbûn îro watekê meriv dibîne salên 60 heftî Kurd gelek dinivsandin. Teşkilatê wan ê piçûk bûn weşanên baş nebûn lêbelê bi hezaran dokûman hene ev dokûman ji ortê radbûn îro û dîroka me bîra me ji ortê radime lêbelê kutupxanekî millî ji alîketin de zî lazim e meriv nikare bêkê kutupxane hebe rabe lêgerîn çêke yani eğer Fransa'da arşiveke birê arşiva birê û arşiva ilmî arşiva ilmî yani eğer Fransa'da mesela kütüphanetine bana ez bawer nakim ki îro seviya Akademiya Fransa'yı avqasa de baş mı bana. li ber pirtûxaneya neteweyî ya Fransî û Çemêsenê me hevdû dît. Li gar û stasyonên Parîsê bi hezaran trên û metro xelk dibir û danîn. Bi Hemîd Bodarstan re careke din jî baweriya me çêbû ku Kurd êdî dikarin bi xwe jî dunyaya xwe fehm bikin û amadekariyên xwe yên siber rojê bikin.
li dora me jiyaneke weke çemekî diherikî, dunyayek diguherî. Qerebalxiya bajêr û alema Xwedê her di halê xwe yê daîmî de bû. Yê me dabû pêxewneke mezin.